Seydayê min pirs diya me hebî izna te hebe. Ma te hatî te pirsa xwe çi kiribû? Min pirsyargî kir, min bersiva wê stand rehmel dê bavên te. Lê pirsyargî diya me hebî. De bêje bêje. De bêje bêje. Min cargî guhdarî te kir te got însanê terkê selewat kafir e. Û min ji hevalê xwe re got min got Mesle Seydayê ev e hevalên min qebîl nekir got însanê şehade bidin nabe kafir. Min li vê tu vê biçike berxwedanê ji me re bêjî ka însanê terkê selewat çawa li bi kafir çi şe'ir. Min negotiya îftîran min dike min tiştekî wilo negotiya. Min negotiya însanê got mêj neke kafir e min wilo negotiya. Te ji min te ji min xelet fêm kiriya. Min wilo negotiya. Min negotiya û ya te xelet fêm kiriye û ya te ji hineke dî bîstê te dike stû min de. Min wilo negotiye ku ez xwediyê wê gotinê bim ez ê niha jî bêjim. Niha jî. Kengî dibê kafir eger înkar bike. Bêr mêj ne ferz e. Ferziyeta li mêjê înkar bike. Bê rojî ne ferz e. Însanekî rojî negirê nabê kafir, gunehkar dibê. Rast e. Wextê ku bê ne ferz e, ferziyeta wê înkar bike dibê kafir. Mesela tiştekî ku Allah Teala heram kiriye bê helal e. Yekî helal bê heram e, helala heram bike û herama helal bike hingî dibê kafir. Însanên mêj neke me negotiye kafir e, gunehkar e. Tamam, gunehkar e lê ne kafir e. Me wilo negotiye. Erê, ev çû.